Etnîtirîn dahênana Hikûmeta Herêma Kurdistanê de bo deverên çiyayî bermîleka gazê 55,000 dînaran û bo senterê qezayên parêzgeha Duhokê jî bi 90,000 dînaran dihête dabeşkirin. Ev e jî bûye cihê dilgiranî û hêbetiya xelkê Duhokê. Hevwelatî dibêjin, ew kesê 90,000 dînar hebin dê bi xwe naftê ji bazarî kirît û mineta hikûmetê hilnagirît. Me gazin de bi tenê ser gazê nîne, me ser karebê ya hey, me ser panzînê ya hey, me ser şolî ya hey. Em ê dibînîn yanî rojane, roj bo rojê, heyv bo heyvê, sal bo salê ya nexweştir lê têt. Xelkê me ê feqîr e, yê perîşan e, çi destê de nîne, yê pêviya miaşî ve, miaş jî wisa yê detê, çimkî çi dibît ew miaş têra wî 15 rojan neket. Ev sala yê dibêjte me bi 90,000 dînara û ger gihandinê dî bita 100,000, me heke her min 100,000 dane hikmet û hikmetê kire sal mal ser min û kire minet ser min, ez dê çim bi xwe bêminetî kirim 140,000 dînara 150,000 dibû mîn deverê. Rast e bi wa çi nîne, bi wa erzan e 90,000. Çi nîne heqê pakîdeyeke zêretî nîne ew cigarê ye. Bes pa 90,000 bo feqîrî gelek e, çiko gaz tenê nîne, heqê karebê ye, heqê avê ye, alem şûl nîne. Ratibê mirovî çend bît bi zor ke têra karebê û avê û malîdê û gazê biket. Ev muşkîle gele muşkîle çêbûn alem hamet sotin sera xetira vê gazê çunkî gaz kes pê çênabît û gazê bikirît. Û geleka giran e her sal 41 bû me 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 çi em bikin bes nota bi seda wala geleka bi zehmet e. Yani heke kî jî xwe deyndar ket an tiştekê xwe firoşît heta bi xwe eyalê xwe stare ket. Firoştina em dikê bi 100,000 kêmtir. Bes firoştina şe'bê xwe bi 100,000 û bi wereqekê wisa firoştina şe'bê xwe. Heq nîne wisa hikûmeta me hû bike hence lazim e pîçekî harîkariya vî miletî bike vî milekî jî gele zehmeta birî gele nexweşiyê birîn. Peywendiyeket welam nadetewە. Me peywendî bi rêveberiya naft û kanzayan kir lê bersiv nebû. Paşan me peywendî bi herêmdariya Duhokê jî kir lê cenabê qayimqamî jî bersiv nebû. Lîjna sotemeniyê li civata parêzgeha Duhokê jî amade nebûn li ser vî babetî baxivin. Rojnamevanek jî dibêjit, Xelkî ew hişyarî nîne ku bizanin mafên wan çi ne. Ji ber ku aware û penaberan ji xelkê vî welatî zêdetir maf hene. Hemî hemî tişt bûne qeyran. Yanî ev çi cûrê rêvebirinê ye? Yanî ev çi cûrê rêvebirinê tête kirin? Yanî ev xelkê li vî welatî erê çi ye? Ne xelkê vî welatî ye, penaber e, li derveyî welatî hatiye. Kurê berpirsekî berpirsek hemî tişt bû amade bin û kesekî vî welatî nalît bû qetreyeka gazê. Rastî ev e yanî nîşanê hindê ye ku me têra hindê fehm nîne em bizanîn me mafê teyn. Ez malekê pê dihesiyêm xêzana pêşmerge ye 5 zaroyê teyn. Dûlkê xwe yê gazê digêrînît mal mal da naftê bidenê. Ne guneh e ma. Ev e guneh e. Di demekî de ku li bajarê Mîsil tanişt parêzgeha Duhokê, salane 5 pilêtên gazê ku dibine 500 lîter bi ser hevwelatiyan de têne dabeşkirin û bo her sed lîtra bayê 18,000 dînaran têne wergirtin, ev e li Duhokê eger bextê te yê spî bît dê 200 lîtrên gazê bi 90,000 dînaran ji hikûmetê wergirî. Û heta digehîte mal jî dê ji 100,000 dînaran borît. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.